راوشکارا ئەلمانی ئەنجیلا مێرکل di dema seredana ji bo Tirkiye re ragihand ku Rûsya sivîlan li parêzgehên Sûriyê dike armanc û amaje bi madeya 2254 ya neteweniya girtî kir ji bo rawastandina hemû operasyonên leşkerî li Sûriyê. Mêrkil got ku Rûsya erê kiriye li ser biryara 2254 ya neteweniya girtî ji bo rawastandina operasyonên leşkerî li Sûriyê herwiha ji bo şandina alîkariyên mirovî ji bo parêzgehên Sûriyên dorpêçkirî. Lêtaniha Rûsya ew biryar cîbecî nekiriye. Gotaniha operasyonên wê li ser Sûriye berdewam in û di wan operasyonan de sivîlan dike armanc. Ji alî xwe ve Kremlina Rûsî rexneyên Mêrkil ji Rûsyê re red kir û ragihand got tu carî wê derfet tune be ku peywendiyên Rûsya bi Tirkiye re baş bin. Berdevkê Kremlînê Dimitrî Peskov ragihand got tu belge tune ne ku balafirên Rûsî sivîlan li Sûriyê dike armanc û ragihand got tu carî peywendiyên Rûsya bi Tirkiye re baş nabin. Ji alî xwe ve berdevkê Wezareta Derve Amerîka John Kirby rexne li operasyonên Rûsî li Sûriyê de kir û got ew operasyon dibin rêgir li ber şandina alîkariyan ji Sûriyê re. Kirby herwiha got ku niha welatiyên Sûriyê ji ber tunebûna kiristên xwarinê derbeder dibin û pêwîstiya wan welatiyan bi alîkariyan hene. Lê operasyonên Rûsî li ser Sûriyê dibe rêgir li ber derbasbûna wan alîkariyan